Roj baş hemiye kanala min ra serçavra hatine ez ê îro behsa tîpa A li Tirkiyê de çi tê xebitandin wênê bikim. A tîpa alfaba Tirkiye herî pêşîn e. A yan bi tîpa mezin yan jî bi tîpa piçûk a va tê nivîsandin ji gorê hevokê de tê xebitandin. Mînakan, Aksakal, Aksakal. Riyê spî. Alî Atabak, Alî Atabak. Elî hespê binihêre. Xebitandina duduyan jî ji bo tîpa A li Tirkiyê dilsojî ye. Qîrîn, matmayîn, bîranîn, kêfxweşî, dilovanî, xemgînî, hêrs û hewede nîşan dike. Mînakan, A, öyle mi? Hiç bahsetmemiştin. A, öyle mi? Hiç bahsetmemiştin. Bî, tu xwedê? Te qet behs nekir. A, hiç haberim olmadı bu olanlardan. A, hiç haberim olmadı bu olanlardan. Bî, qet xebera min wan tiştên bûyî tune bû. A, neden boşanmış? A, neden boşanmış? Bî, çima mêrê wî berdaye? Canım, a hanım kızım, niçin böyle kendini üzüyorsun? Canım, a hanım kızım, niçin böyle kendini üzüyorsun? Bî, delala min, tu çima ber xwe dikevî? A kızlar, aklıma bir fikir geldi. A kızlar, aklıma bir fikir geldi. Bî, qîzno, tiştek hate hişê min. A Hamdi Bey, sizi gördüğüme çok sevindim. Bî, Hamdi Beg, min te dît û ez zehf kêfxweş bûm. Tîpa A li Kurmancî û li Tirkiyê de jî A ye. A. Gelek spas ji bo mêzekirina we û bişopînin.